Em karin hê bêhtir te nas kin, ya dê ji ku derê ya, ya dê çi kar di jiyana xwe de kiriya. Walla keçam em em ez Xariteyim û piştî wê na Xwedê rizqê me anî ez hatime vê derê û piştî wê na Xwedê me gelek kar û xebat kiriya. Walla me pez xwey kirina, me matota pembû kiriya, em çûne aşêfê, em rastî etlayî nedikete rihê me de. Em bêjin em nebêjin. Û ev der weke gotî gundkê Teyîb ser weke gotî ser navê Hecî Ebdo ye. Hecî Ebdo Mehmûd. Weke gotî em bêjin em nebêjin me kar û xebat di vir de kiriye. Em bêjin me ked gelekî kiriye. Xwedê keçam, mana min nizanin ez ê ez ê çi bêjim. Destpêkê me kar û xebat kir, me pez û heywan xwey kirin, me şêf û matot kirin. Em bêjin nebêjin. Xwedê helal hazir meyrînin. Zarokê me texsîr nedikirin. Ev der hemû em em û mala mer'ê em tev de yek in. Û weke gotî ev jî dêrana xalê min in. Li vê derê ne kesê xerîb nav me de nîne em xwe bi xwe ne. Em bêjin em nebêjin heyata vir ew heyat ji vê heyatê xweştir bû. Bes wextê zarokê we biçûçik yadê em herine cem wê demê. Wexta zarokê we biçûçik bêhtirî xwe karê we çi bû weke dayik di vî gundî de? Keçam karê me çi bû? Xwedê me em sibaha dirabûn me hewşikê xwe dimaliştîn, me peskê xwe dan dikîn, me berxikê xwe digirtin, em em ê peskê xwe berdin. Zarokê me feqîr bûn wê demê ne weke yê niha bûn. A Xwedê em bêjin nebêjin heşt zarokê me bûn. Xwedê wele li ber sopeka xwe dirûniştin nedirabûn. Ne ne weke yê niha mekruh bûn.